No fight. Never worry about fights. What do you worry about? Nothing really. Only bad airplane flights. No fights. Dibêjin Mihemed Elî ji ti boksvanekî neditirsiya lê ew ji tiştekî din ditirsiya. And I think about the planes. Hezir dikim di derbarî jevketina Firokê diketina xwe ya Kurd e û dibêjin çima min lez li xwe kir min karîbû bas bistendaya. O xwedê heger tim ji vê de derxîne ez ê trênê bo cara din bistînim. Tirsawiya ji rêwîtiya bi balafirê gelek baş dihat zanîn. He was afraid to fly, so ew ji rawetiya bi balafirê de tirsiya. Ma tiştek hebû ku ew de tirsiya, gerê wê demê zelamê ku li ser xeleka bokseyekê din da. Ladies and gentlemen, welcome to Louisville, Kentucky. Lê navê Elî an niha beşek pişêsaziya esmaniyê ye. So we thought it would be a... لو مامەوەکە خەلکی باجارێکی باش دیت و ئەم ناوێ محەممەد علی دانن سەر فرنگەها باژێر و ئەم دەبێژین چاکە محەممەد پشتی نەماناتە مە ناوێتە دانی سەر با لە فرگەهێ نها دەمهاتیە و ئێدی تو ji tirsa firînê derkevî. Di çillêde rêveberiya balafirgeha herêmî ya Louisville biryarda ku balafirgehê bi navê Muhemmedê navdar ku ji vir e nû veda bi nav bike. a committee was formed. کۆمیتەک هاتە پێکینان ئەوە چەندین جاران بوو دەمێ ساڵ و نیڤەکێ کۆم دەبوون ولدەما ئەوانە ئەف کۆمبوونە دکرد وا خویا دکرد بوو پێناسیینکردنێ بە مححمەد علیە ڕاستی ئەوە کو پێشبینیە جیهانێ گەلک واتە هەبوون کو divya فرۆکەخانە لویزڤێل یانێ فنەتەوی بناوێ مححمەد علی بێ. Her wa Elî wekî aktivîstekî dilsoz jî navdar bû ku pişre derbazê ola İslamê bûbû. Dîsa dema şerê Vîetnamê da beşdarbûna artêşê red kiribû, hatibû tawanbar kirin. Serokê navenda Muhemmed Elî dibêje ew hêvî dike ku navkirina balafirgehê ya bi navê Elî ew ê balê bikişîne ser pêmahiyên wî. So we want to make sure ئەم دەخوازین گەلەمپەریە مرۆڤان di serdema guhartina navê balayê fermangehê de xwediyê têgeştinekî gelek baş bibe û giringiya ku ew ji bo navenda Mihemed Elî malbat netew dînê temsîl dike. Elî li Louisvilleê hat dinê mezin bû û dîsa di 2016 de li vir hat veşartin. Ev bajarê eyaleta Kentuckyê hîn niha jî ji bo Elî ku di asta gerdûnî da gelek navdar bû pîrozbahiya dike.